Silav êvar baş hevan hêvîdem herkes baş e lêborîn jî dixwazim me çend deqe dereng de dest pê kir ji ber meseleyên teknîkî hinek ronahî virdawê de hem tişmeş me eyer kir. Hevan û îşev em dixwazim pîlana qirkirinê ya dewleta Tirkiye em nîqaş bikin. Pîlanekî çawa ye? Dixwazin milletê Kurd li rojhata navîn tune bikin yan jî hêza milletê Kurd, otorîteya siyasî ya milletê Kurd, hakimiyeta jeografîk ya milletê Kurd kêm bikin. Ka pîlan û projeya dewleta Tirkiye çi ye? Hevalê min Ronî Rihal vê dirê. Em hinekî dixwazin tedbîran jî nîqaş bikin. Milletê Kurd xwedî tedbîrên çawa ne? Ronî Riha merheba bi xêr hatî. Merhaba serçavê min îro berçavê min ji ber ku ez pê berçav bûne te tam baş dibînim û nekarim nifîsê baş bixwînim lewra ez hinekî mecbûr min da berçavê xwe jî ji min re jî hinekî zehmet e min biborîne. Baş e mamoste. Baş e gelek li te tê û dirfê baş e li te tê ne mesele. Tilgurê Me bê rihatiya xwe baş e. Bila dirfê kesî me nekeve me bê baş e. baş e ku me tiştekî negot. Na. Tu dişibî Ronî Baş e. Riha temam e. Tamam. Niha Ez xwe bi qasî ku em dibîsin divan demên dawiyê de gef û tehdîtên dewleta Tirkiye hinekî zêde bûne li hember milletê Kurd bi taybetî li hember Rojavayê Kurdistanê. Bi qasî ku dîsa virda wê de ji çapemeniya Ereb ji çapemeniya Amerîkî em dibihîsin ji hin saziyên ku heqeten bi stratejiyê re eleqedar dibin em dibihîsin ku pîlana dewleta Tirkiye heye di cotmehê de yani meha pêşme ji aliyê eskerî ve bikim Rojavayê Kurdistanê operasyonê eskerî pêk bînin bi taybetî heremên ku ew wekî heremên Ereb pênasê dikin tebqa reqa heta dêre zorê yani ji tîşrînê bigire bendava tîşrînê bigire heta dêre zorê peravên çepmê Firatê wan deran dagir bike weke Serêkaniyê weke Efrînê bi hincetên cuda û hêdî dixwaze temamê Rojavayê Kurdistanê dagir bike. Otorîteya siyasî ya Kurd ya li wê derê tune bike. Ev aliyekî ya din jî pîlana guherîna demografîk heye li Bakurê Kurdistanê. Tayyip Erdogan çû Çînê hevdîtinên pir ciddî pêkanîn hem hevdîtinên ji bo aboriyê û hem jî armancên siyasî hene. Yek ji armancên siyasî yê Tayyip Erdogan çawa ku tê gotin elbet tiştekî zelal tiştekî bi belge tune ye di destê me de di destê kesekî de jî tune ye lê tê axaftin û jê tê jî bi qasî 3 milyon Tirkên Uygur dixwaze bîne li Bakurê Kurdistanê bi cih bike li kîjan hereman wextê ku em didin berçav ku ev çekdar yan jî çeteyên ku li hember Kurdan şer kirin li Sûriyê qismekî ji wan çeteyên Uygur bûn ji Asya Navîn anî bûn yani vana İslamîstên radîkal in. Mamoste. Gotinekê nakim hîn hêzê wan di tev simoda hêzê wan hene li Efrînê li dibê çelê Îdlibê hêzê wan e leşkerî bi xwe henin yên ev Tirkên Uygur. Fermo. Ji wextê ku 3 milyon Tirkên Uygur bînin li Bakurê Kurdistanê bi cih bikin yek êdî ew coğrafya Bakurê Kurdistanê nabe a Kurdan dibe yê Tirkên Uygur. Heta niha hinceta Türkmen hebû li ser serê me êdî hinceta Uygur wê çêbibe. Ji xwe vana mirovên radîkal in wê çete û çekdarên pir ecêb ji wan derkeve yani serê Kurdan êpê dikeve belay. Sebebê vana em hemî îşev dikarin nîqaş bikin. Sebeb çi ye? Tedbîr çi ne? Çare çi ye? Siyasetmedarê Kurdan çi qas heya wan ji meselê heye û tedbîrên çawa girtine ji aliyê siyasî ve. Kerem Keronî. Mamoste yani demografiya Kurdistanê guhertina demografiya Kurdistanê ev demeke dirêj e zaten dewleta Türk yani ji dibê çe yani ji avakirina komara Tirkiye heta nîroja îro didome. Em li Kudrê dibîne giranî em li Kudrê dibînin em li sînorên Kurdistanê dibînin em li Sêwasê dibînin em li Mereşê dibînin em li Ezîzê dibînin em li Meletiyê dibînin. Li vê derê binare çawa yani xelkê me li Elewî
قرقرن لێ چێ بوو و bi çola ketin bi Awropa ketin an metropôla ketin em li vê derê zaten vê gelek Kurd û gelek zexm dibîne ama adin çi li ku dibîne gelek yani li vê derê da siyaseta Kurd bi taybet yani ez qala partiyên weke demê dikim li vê derê gelek lawaz e yani lawaziya wê jî tira yekemîn bibêjim çi ye lawaziya wî mêzik e ev demeke dirêj e li herêmê yani mesela 30 sal e 20 sal e ev koçberî heye yani ji Asya Navîn ji Qirgizistanê û Tataristanê û nizanim ku derê an ji hinek helên Efgan li Efgan jî gelek cuda millet dibe çe tevhev lê dijî yani îjarê li wê derê em dibînin niha li navbera serê Kenya Bakurê Kurdistanê îja dibêjin Ceylan Pınar û wêran şal di navbera wê da çi heye ev tîgem çiftî dibêjin ya çiftîga tîgemê bi nav û dengel Tirkiye ya herî mezin e û axa di cîhanê de ya herî bi xêr û bêr û herêmek gelek mezin e dema Tirkiye ev ava kir çi kir ew herêm Kurd destê Kurda derxist û welhasil herêmek mezin çêkir li wê derê ne hîş Kurdek bişole Ereb hatin li wê derê dişoxîne Ereb hatîne li wê derê dişoxîne yê di tîgemê da dişoxîlen Kurd nenin ya du sê çar Kurd ew ê jî dibe çê xwe teslîmî wan kiribin teslîmî pergalê dewletê kiribin hevalê wan û êdin kînin ev eşîrekanî wê derê eşîr nadîse hewcê mirov dîsa notê xwe binerim ev eşîr dîsa ji Asya Navîn anî yani mirovên mejaz gotin dedî hecûc û mecûc bejna wan metra û nîvek e nêzî 1000-2000 însan ba 30 sal anîye li wê derê û ew jî di tîgemê da dişoxînin her tişt heman tişt li geliyê Zîlan heye ev jî 30 sal 20 sal berê anî û heman tişt li Amedê heye û li gelek deverê din û helele bi vê dawiyê ra ev çetên Simo hemîn anîn Bakurên Kurdistanê malbatê wan derdorên dibe çe axan Meraşê bi cî kirin û welhasil ev didome ama ez di her nifûsên xwe da carna tiştekî tînim ziman çi tînim ziman ez gora dewrêşê Ewdî tînim ziman dewrêşê Ewdî yê ki bi 11 hevalê xwe weke fermandarên şer çû ku da ku lêkolînê bikin êrişek çawa tê ser wan ev fermandarên şer 12 hev ketin sê roja li xêmê binê beriyê digeriyan herê vartin dihatin malê welhasil roja dawiyê zaten ew dibe çe va kesên Ereb û Türkmen hatin hemberî hev yani pê hesiyan hegir 12 swiyarê Kurd li vê derê li îz û doza wan digere welhasil dewrêşê Ewdî yê ki da ku dagirkeriyê bisekinîne ew 12 hevalê xwe hatin kuştin yan şehadetên canê xwe da ew 12 hevalê xwe û 12 hestê wan ji ber her hespekî wan jî navekî wan hebû ew jî weke wan cengawer bû îro gora dewrêşê Ewdî ew kesên dewrêşê Ewdî nedixweste kin wê axê dîl hatiye girtin li ser girê Edşanê girê bi desta çêbûye yani van girên dîrokînin wana li ser girê Edşanê gora dewrêşê Ewdî dîl hatiye girtin ji hêla êl û erebên êl û eşîrên Ereba ve û Kurd nikanin herin gelek car yani dibe çe xwestin Kurda li wê derê wê gorê bi hawakî weke bikin Tirbek mezin bike bi bê îzna Ereba nikanin derbasî ser gora dewrêşê Ewdî bibe yani wexta tu ji vê mînakê negirî ya ama îro ta tu ji vê biratiya gela ka nebibêjî ya ma xêr e ma nabe xêr me newetî her qaş Ereba bide ama ji weta tu ji mêşê ebretê xwe negire tu ji deve nikane ebretê xwe bigire hewceyê destpêkê tu ji mêşê ebretê xwe bigire ji mozê berî tu Ronî ez pêşniyaz dikim pêşî em pîlanên dewleta Tirkiye tamam yani min ser çi got min ev ser çi got min ev rewşa Kurd dîrokî wisaye pêşî em plansaziya îşev hinekî beyan bikin plansaziya me wisa be ez dibêjim pêşî em pîlan û projeyên dewleta Tirkiye ji bo qirkirin tunekirina Kurdan em hinek dayne ser masê hatina dewam bike fermo ya din jî hêdî hêdî weke tedbîr merûv çi dikare bike weke tedbîr yani siyaseta Kurd ya îro çiqas dikare bibe çare paradigmaya siyasî pîlan û projeyên siyaseta Kurd daxuyaniyên wan yan jî
siyasete ku em di nav dane çiqas dikare pêşî li vê îmhakirinê qirkirinê bigire. Ez sirf behsa şerê çekdarî nakim. Tedbîrên din jî. Mesela wekî numune em pêşî behsa pîlan û projeyên dewleta Tirkiye. Wekê mînak mesela me gotiye ji bo ku mirov bikaribe pêşî li îmhakirina Kurdan bigire dibe serweriya jeografîk ya temamê Kurdistanê di destê Kurdan de be. Yani hakimiyeta Kurdistanê. Ya duyem otoriteya siyasî ya Kurdan hebe li Bakurê Kurdistanê li Rojava li her derê. Ya siyem garantiya navnetî wî. Eger ev hersî ling hebin wê demê dewleta Tirkiye ne dikare demografiya Kurdistanê biguherîne yani Kurdan derbixe Uygur, Türkmen, milletên din bîne biciyê bike û otoriteya siyasî xwe hebe Kurd bixwe rêve dibin. Yani tu hêzekî derve nikare were. Wana hemî em ê nîqaş bikin siyaseta ku îro em tê danîn niha pîlana dewleta Tirkiye ji bilî guherîna demografîk di dereqê guherîna demografîk de te hin tiş gotin zanîna xwe hefiza xwe hinekî lêkolîn bike dewleta Tirkiye heta niha li Kuderê nüfusa Kurdan guherandiye. Yani Kurdan jê derxistiye Tirkan yan jî milletên din aniye xistiye keremke. Mamosta yani tabii ki dîrokê devana pirin ama zaten me qala Sêwasê û Meletî û dibê çi El Ezîzê û Merraşê kir û heman demê me qala Çiyayê Kurmênc kir yani Hetayê niha Hetayê gelek mamin ew li Hetayê du gel lê dijî. Hêrek wê dibê çi gelê Erebên Elewî ye û hêla din zaten gelê Kurd e. Welhasil ew derjî çûye. Efrîn niha mînaka li ber çavê me ye niha Efrîn Kurdên li Efrînê berî Tirkiye têk hevin berî Tirkiye têk heve Efrînê li wê dira hemîn Erebên aştîxwaz yek ji ber van çetayana û heman demê ji ber Esad reviyan dihatin Kuderê ji Helebê dihatin Efrînê. Zaten gelê Kurd gelekî dibê çi netew hez ji xelkê hez dike ji cîranê hez dike. Di vê derê de plana Tirkiye ji bo ev plana Tirkiye têk her wê çi ve yani mesele hewceye ez bawer dikim Kurd dîsa rûne û bi perspektîfeke din yani xeteriya din li ser vê çawa bernameke çawa ji para çêke. Ez bawer dikim hewceye ev e wexta tu vî qirnê nû ji îro da şiyarneke nebêje Sêwas axate ye ev xarîtaya Kurdistanê ye. Xarîta Kurdistanê dîrokî ev e. Musul doğa Kurda bû îro sedî wê bûye Ereb. Berî dibe çe Bas û jarê İŞİD û Daeş û welhasil hatin bi dawiyê ra hemî sedî sed bû Ereb. Ama me dîrokê de me behsa çi dikir? Me digot Kemal Sevrê bû an li Parîsê bû yani Musul weke paytexta Kurdistanê dibe çi dihat nîşandan. Paytexta Dokê ya ki paytexta Kurdistanê bû îro sedî sed Ereb e Kurdekî tilê nabîne. Hemedan li dîroka Hemedanê binere. Farsa çawa bi zanebûn kir Hemedana paytexta Medan çawa bûye îro Kurd tilê nemaye. Welhasil vana gelek meselenin yani gotinê naqede ama îro siyasetmedarê Kurd hewceye çir bike an hewceye ez û tu çer bikin dev ji wê berde em biqîrin vî qirnê nû em şiyar bikin do belkî dibê çeşbîra we çûbe perspektîfeke îro li holê heye em qala yekitiyan biratiyan gelan û vê dikin û wetam em biratiyan gelan û vê û adin biparêzin Türkên Uygur birawere mîvanê me bin serserê me ser çava bejnawan mîtro nîveke em ê jî ra xizmetê bikin xemnîn em kanin vê jî xebûl bikin. Mesele tu wexta bibêjî Kurdistan ev e ev Kurdistanê hewceyê tu wê biparêzî jî. Hewceyê tu wê biparêzî jî. Sînorê wê jî biparêzin nehêlê demografiya wê bê guhertin. Hewceyê ev wargehên me ni Kurdên li me ni Qizilbaş, Kurdên Sersor, Kurdên Elewî di ji Erzincanê ji Dêrsimê de pêda dike ve hetanî nêzî Efrînê ev xet zaten bê Kurd kirin. Hevalê Ronî niha biratiya gelan ew yek ji prensîbên mirovahiyê medeniyetê ye. Niha mirov biratiya gelan dikare biparêze. Ama çawa? Mesele ew e. Wextê ku şertên me û şertê milletê birayê me ne weke hev be, ev nabe biratî, êdî dibe efendî û kole. Niha birayê me xwedî serweriyekê jeografîk e. Axa ku lê dijîn tê de serwer e, hakim e, biryar di destê wan de ye.
coğrafya ku em lê dijîn hakimiyet ne di destê me de ye. Wextê ku ne di destê me de be, em rabin bibêjin bila hakimiyeta Kurdistanê di destê Tirkiye de be, em li wê derê tenê bila hebûna me hebe bese, bila demokrasî hebe bese, veya wê demê çi dibe? Em heq didin Tayyip Erdoğan yan jî revebirên wê dewletê, dewleta bira yan jî dewleta me ku li gor dilê xwe coğrafya me biguherîne. Baş e? Mesele ev e. Wextê Tamam. ku mesela ême kêmasiya me di vê derê de çi ye? Em serweriya coğrafya xwe teslîmê dewleta Tirkiye dikin. Di berdêla çi da? Di berdêla naskirina hebûna me de. Bila hebûna me naske bes e. Bila bibêje Kurd heye heqî wî heye temam e. Bila demokrasî hebe temam e. Temam ama coğrafya me kontrola coğrafya me de destê dewleta Tirkiye de ew ê çawa bibe? Çawa em bawerî bi dewleta Tirkiye tînin ku hebûna me nas bike ama coğrafya me jî li gor dilê xwe biguhere. Mesela halbuki guherîna demografîk ku em jî re dibêjin coğrafyayê de milletan cîwan diguherîne veya yek ji sûçên bingehîn yê mirovahiyê ye. Sûçekî pir mezin e. Ya bifikirin aşîretekî, malbatekî bi sed salan e li wê derê ye, zeviyê wan heye, axawan heye, urf û adetekî wan heye, tu temamî diguherînî cîwî tu mirovên aydê xwe tînî bicî dikî. Veya nijadperestî ye, sûç e. Keremke. Mamoste sana zaten ez demek dirêjî pirsgirêka Kurd an ne pirsgirêka Kurd daw û doza Kurd ne ya azadiya jinê an wekheviya jinê û zilam an azadiya zarok mêre an demokrasiyê ye. Daw û doza Kurd daw û doza welatekî dagir bûye ji çar ji hêla çar dibe çe dewletan ve dagir bûye û dixwaze vê aqê bi temamî Kurd jê derxe yani ev aq dibêjin mafê tê welîne be pirsgirêka Kurd pirsgirêka dawa netewekî ye dawa welatekî ye. Wexta tu ji vê rê de hinekî gotina te divê hêle de lawaz bibe çalakiya te jî lawaz dibe ji ber ku ez bawerim gotin bi çalakiyê bicane an dibê çe bi gedê ye bi zarok e. Weta tu gotinê de lawaziyê bike çalakî jî lawaz dibe mejî jî lawaz dibe bîra mevjî jî lawaz dibe ji bîra dibe. Lewra dewleta Türk lewra ev êrişa ser Rojavayê Kurdistanê em dibêjin ya Rojavayê Kurdistanê girîng e pir girîng e ji bo perçê din girîng e ji ber ku yekemîn car yani piştî başûrê Kurdistanê yekemîn car welatekî Kurd hêlek wî perçekî wî dixe destê xwe 14 sal e birêve dibe. Bi berdêlek mezin bi xwînek mezin dewleta Türk jî ji bo ev têk here çi ji destê wê dike yanî hebûna xwe li ser fedakiriye. Îjarê lewra hewceya Kurd yani hinekî di vê hêlê de jî şiyar bibe ji navê ve xuya ye dewleta Türk yani wê kanibe her tiştî bide demokrasî wê ji wê bide adî jî wê bide wê adî jî bide min jî ji zindanê berde te jî diberde tiştekî hew ji bo tiştekî her tiştî kanî feda bike ji bo tiştekî nehêle pêk were çi ye Kurd axê nexin destê xwe Kurd qada navnetewî de bi hewakî fermî bênavkirin weke te anî ziman. Heger tu dixwazî vê axê biparêz û demografî nêguhertin hewceya tu çi bike wekeke hêzik te yani siyasî ya qada navnetewî de hatibe naskirin li ser vê axê ve. Heman demê hêzik te çekdarî ye kuta kanî bi çekî jî biparêze û her wiha statya wê hebe hatibe naskirin. Ez ji destpêkê de dibêjim statu parastin e. Statu parastin e. Îro kesek gorê xwe serê xwe rabe nikanin rabe artêşek berê xwe bide Başûrê Kurdistanê. Berge statiyak wê heye. Statiyak wê heye. Dibe lawaz be nikane bile ber xwe bide ama dengê ji cîhanê were. Ha di vê derê de anha ev de plana dewleta Türk daketiye. Daxwaniya rêveberên gelê pêşengê Kurd dinere ji ber hinekî Kurd hîn ev konjektûrê derketiye holê Kurd hîn zêde şiyar kir û Kurd dibîne derfeteke ew nelbende bû ketinê desta û yanî konjektûr her tişt guherand û her kes jî mecbûrî ma xwe biguherîne tu dibîne di sekna wan da di liv û tevgera wan da
نتو پروریا که یعنی بچه مافی نتو هاوی زمانی که هی مافی نتوین پاریزه بودن درد کردن. اوجی ذاتن دولت ترسینه دولت ترکیش اول آرمان جاوی کردات تک ببه لیبلی ریبرین کردی ایدی وید بینه یعنی کردا واتا تک ببه عفرین میناکه ایدی چاوا عفرین بی کرد کر و عربانی کرنی و همان دمین مالباتین حماسی آنین کرنی به پیشگیری کی به پیشگیری سازین دولت دبچه UN یعنی UN رامگو چه نتوین یک بوی نتوین یک بوی بس به پیشگیری آوان به فینانسی آوان ترکی لوی داری خام پیش حماسی را چی کرن جی خلقی جی فلسطین باز دابو لترکی بون ترکی گناه واره نمی جورا ویدری والحاصل ترکیه zaten وید ماشینه پروژه بر ترکیه اج demek دريج دايه اما ترکیه چی دی ترکیه دی نه چاره نینه یعنی قدر کرد ev کراسی روجلات ناوین هاتیه برین کراس وی بدنی ببینه وی بدنی ببینه ترکیه جای ناوی بدس بچی بکن ev زی وکن البر ورتایل قرغز بو کیرگز بو پاردون قرغیزستان اصلی خاچیه مغول نجداری کوسای نه مسئله نه جداری کوسای کی ji kudret be bila be ez hükümeta me jibo ama vakti ku were mesela ve Türkan plan projenin kırkırına kurdan çevike ve de mi em jihrat bejin ve gere malaxa bi cehneme ci ku ji hati haqi kurda çedi be na roni tabasa hem tiştan ev gotin bela sebeb bir kesine got ev kes zane planı kusa temeşa و ev kesana jî devlet têgudarî dikin ev kesana ne hemar berxwe dibêjin ev kesana çapemeniye amade dike dibê çi derdorê amade dike welhasil te dî berortayî levanî ziman gelek kurt çima navbera Firat û Diclê da qewmê me Tirkiye ji Asya navîn emnîn vê derê rabînin vê derê çima tu nabe İzmirê çima tu nabe Dereketin çima tu nabe Amasya çima tu nabe Aydî çima tu nabe dibê çi Qeyseriyê na gerek bina hak kurda planı bina. Derde merik ne Uygur'e, derde merik ne Türkmen'e, derde merik serveriya binere kontrola ava Dicle u Fırat'ye. Jiber ku dedemin peşmede kıymeta avê jiya petrolê zêdetir dibe. Jiber vê dibe em mirovên xwe, mirovên ku em hukm li wan dikin em bînin di navbera Dicle û Fıratê de bicî bikin ku sibê du sibe em bikaribin bibin hakimê wan coğrafya. Eger em vê nekin, eger Uyguran, Türkmenan, mirovên ji nijada xwe em bînin bicîh nekin, çi dibe sibê du sibe Amerîka, İsraîl, hêzên derva wê piştgirî bidin Kurdan, ew ê vê derê ji me biqetînin. Ama ji niha ve em tedbîr bigirin wê demê sibê du sibe em bêjin ev coğrafya ne ya Kurdanekî. Divê coğrafyada milletên cuda hene, Uygur hene, Türkmen hene ji bê de yani iddiayê wan diguherin. Ji ber vê guherîna demografîk dixwazin çê bikin. Yani coğrafya ne ayrı. Plana xwe be. Plana Kurd wê çi be. Plana Kurd wê çi be. Yani Kurdê dîsa mesele giring e ve ama hewceye weke rojnamevanan em jî kesên carcana daxifina tişna dinivîsînin em bankin. Em vî qirnê xwe ji vê re amade bike yani siyaseta Kurd li Bakurê Kurdistanê yani ez aqala qadê dikim ay wekin dem partiyê dikim yê ki diherin botanê ey botan halkı bi Tirkî dipeyivin yê diherin Süleymaniyê bi Tirkî dipeyivin têk çûnin 30 sala têk çûnin gelê Kurd jî têk birin. Niha Ronî te bal kişan ser meseleyekî pir mühîm binêre. Tu fikra min wextê dixwazî ez pêşî te behsa azadiya jinê kir ez pêşî viya bibêjim binêre wekeviya jin û mêr parastina xwezayê vana ji prensîbên mirovahiyê ne. Elbet eleqa wî zêde bi mesela Kurd tune ye lê vana qezencên milletê Kurd in. Em wekê milletekî li rojata navîn eger me kariye di nava civaka xwe de em wekeviya jin û mêrê pêk bînin em bikaribin jinê tevlî biryarên siyasî bikin em bikaribin paradigmeyekî parastina xwezayê bi pêş bixin vaye qezencê me ye vaye tiştên pîrozin pir baş e sersera serçava. Ama vaye hebûna me naxe garantiyê tenê. Ew tiştekî din e. Ya te behs kir ji ber vê dibêjim. Niha ev li aliyekî
اجی گفتن که دردمی جی نه و yani derdemi ez vejim yani dedi de bejin yap Türkiye Kürt sorunu evji Kürt ani vergaranın kırne psleka Kürt halbuki em gotin şaşe dava Kürt ne dava jin u mer u zarok u demokrasi u adın u olu ideolojiye dava ne tevekiye dava velatı ki çarpar çekiyor paslamam evlamam Ez helwesa tefhem dikim ji ber ku hevalê me jin rêxistinên me ê jin wextê ku mesele dibe dawa Kurd hema mafê jinê pir zêde derdixin pêş dawa esasî ya netewa Kurd di siya mesela jinê de wenda dibe. Halbuki mesela jin meseleyekî civakî ye. Hem civaka Kurd milletê Kurd alaqedar dike hem ê Tirkiye hem ê dunyayê alaqedar dike. Ew tekoşînekî cuda ya bi serî xwe ye tekoşînekî pîroz e em hatta Davîtê de cihî bigirin wekeviye jin û mêrê ew meselekî cuda ye. Merûv dikare tê de cihî jî bigire tê bikoşe jî. Ne mesele ye. Ama mesele wextê ku bibe mafê netewê Kurdan niha wextê ku Ronî ez viya bibêjim binêre aniha me li ser ekranê nivîsiye serweriya jeografîk. Vaya tişta esasî ye. Dibe di dawa Kurd û Kurdistanê de berî piştî hebûnê piştî ku dewleta Tirkiye hebûna Kurdan qebûl bike dibe tu zexta serweriya jeografîk bidî ser dewleta Tirkiye. Yani coğrafya ku ez lê dijim dibe ez têda serwer bim. Kî were wê derê bi cih be, kî çadira xwe bide ser milê xwe bîne wê derê, kî were wê derê mafê penaveriyê bixwaze, kî jan aşîret bixwaze derkeve, yan were dibe serwer ez bim. Yani hakimê coğrafya dibe ez bim. Eger vaya nebe, wê demê bi armanca asimilasyon e. Bi armanca xerabkirina cewherê coğrafya Kurdistanê bi kîjan armancî dibe bila bibe, ew însanên ku me bi rıza dilê xwe hakimiyeta coğrafya xwe teslîmê wan kiriye, ne? Aniha me çi kiriye? Me Kurdê Bakurê Kurdistanê me bi rıza dilê xwe yan jî bi şiddetê yan jî bi zorê çi dibe bila bibe me hakimiyeta coğrafya xwe teslîmê dewleta Tirkiye kiriye nekiriye? Me kiriye. Em nasnama wan di bêrîka xwe de digerînin, em hatina wan a Kurdistanê em pêşwazî dikin. Dewleta Tirkiye dewleta me ye, otorîteya siyasî ya dewleta Tirkiye ya me ye jî wê demê ew li gorî xwe dikarin biryaran bidin li ser coğrafya Kurdistanê. Çünkü êdî ew jî qirara me ye. Yadin Ronî mesela asimilasyonê ye. Niha ev însan ev rêvebirên wê dewleta ku me hakimiyeta coğrafya xwe teslîmê wan kiriye. Ne rêvebirên dewleta Tirkiye. Bi kîjan armancî van însana tînin? Yek ji armancan asimilasyonê. Temam em bi xwe ji asimilasyonê re xizmetê dikin. Yani dewleta Tirkiye hatiye li Almanya zextê li me kiriye gotiye rojnameyekê Tirkî derbixin. Dewleta Tirkiye zorê li me kiriye gotiye televizyonê Tirkî vekin. Dewleta Tirkiye zorê li me kiriye gotiye YouTubeê xwe û çapemeniya xwe û medya civakî û mala xwe de û nizam kudra xwe de tev Tirkî biaxivin. Zora dewletê Tirkiye em bi rıza dilê xwe asimilasyonê qebûl dikin û pêk tînin. Vaya esas e. Wextê ku tu Tirkî biaxivî heval, tu çapemeniya Tirkiye dişopînî. Tu narî çapemeniya Erebî teqîb nakî. Tu çapemeniya Tirkiye godar dikî. Zarokên te rojnameyên Tirkî dixwînin, romanên Tirkî dixwînin, çîrokên Tirkî godar dikin, xewnên Tirkî dibînin, tu dibî perçeyekî civaka Tirk. Ew qas zelal e. Yani tu beleş bêpere hizmetê dikî ji dewleta Tirkiye re ji projeyên dewleta Tirkiye re. Her însanên ku Kurd be, Kurdî zanibe, bi zanebûn, bi pîlan, bi Tirkî biaxife, di xizmeta dewleta Tirkiye de ye, di xizmeta asimilasyonê de ye. Yani vaya ez dibêjim ya îlim dibêje, îlim dibêje. Wisa ye. Kurd hêdî tune dibin, hejmara Tirkan zêde dibe. Baş e? Ev li aliyê li vê derê ez ê belkî te serast bikim an belkî te nebim ya jî an jî dibim meqseda te nebe. Ana derdê me ne şahs e. Derdê me ne şahs. Şahskana mala xwe Tirkî jî peyvê şwac tiştekî wî. Ama wexta saziyên Kurd, saziyên gelê Kurd yê li welatên taybet yek ji derî Tirkiyê serbixwe û dibe çi hêla gelê wî da finanse dibe bi Tirkî
دبی که روزنامه‌یان آژانسا وکه تلویزیونا وکه ev zulme ev zulme derdê min ev e ev zulme bedran dere an Ronî Roha an Ayşe an Fatma mala xwe xwazê Tirkî peyve bi zarokê xwe rabû ne mesela min e ew ne meseleyê jî ji Kurdan nabe baranî jî ev dibe ama mesele wexta saziyaka Kurd dibe çev daw doza Kurdistanê de xwedî gotin be û li Tirkiye derbe li ser dibe çe zext jî nîn be û bi Tirkî veke an çi bi Kurdî veke jî alternatîfa wê jî yani yek aynı navî bi Türkiye wê jî veke ji Kurdan dibêje na yani dibe çe Kurdî mexwîne mêzek ava Türkiye wê jî alternatîfa wê veke berê me di tîwî hebûya tu tê de şoxulî li malên Kurda li cem e bûbûn dibe çe weke mekteba me her kesî ev sêl kirîbûn û da ku em Kurdiya xwe jûn û zarok em li pêş min da Kurdiya xwe pêş wexta îro Türkiye Kurda pêş dixe yê dibe çe ne bi Tirkî zane ne bi Kurdî zane û weke televizyon weke rojname weke ajans hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê îjarê derdê me berî ne bestî me bû Başûrê Kurdistanê jî ketibê piştbirkê wê jî êdî got ez ê jî alternatîfê xwe Tirkî çêkim Rûda û Türkçe adin Türkçe hiç belgem dikin ya ya mal xerabiye vahta alternatîfa derdê min nûçe be alternatîfa em bibêjin filan ajansê versiyona wê Tirkiye hebe ez Tirkî hîn bi leskanim bixwînim bergim perwerdan me bi Tirkiye ez naxwazim çavê xwe biwestînim dibe ez westiya bim tu vê alternatîfê nedime gerek tu vê alternatîfê nedime gerek tu mektebê weke mektebkê te bigere wata derdê dawa te dibe çe derdekî te dawek te hebe ya netewekî gerek tu saziyê xwe civînê xwe televizyonê xwe ajansê xwe Tirkî heram bike qedexe bike derdev yana şexs dixwaze nivîskar be dixwaze rojname wan bide ji mala xwe jiyana xwe da bi çi zimanê dipeyve ew bextê xwe ye ne mesele niha tu Ronî di mala xwe de bi zarokê xwe re bikî edet bi Tirkî biaxivî ev sûç e çünkü tu Kurdayetî nasnama Kurdayetî ku teslîmê te hatiye kirin 5000 sale ji kalekê te dewrê bavê te biye ji bavê te dewrê te biye weke berhemekê eserekê tarîxî hatiye heta berdestê te ev Kurdiya ku em pê diaxivin diyariyekî pir kevne ji 5000 sal berê ji bavûkalê me dewrê me hatiye kirin tu çi dikî tu wextê ku rabî bi Tirkî biaxivî di mala xwe de axaftina Tirkî tu bikî edetekî mîna ku tu bi vê diyariyê bilîzî û bavê jî çopê veya sûç e veya heqaret e veya bêwefatî e ama li ber sûcê dina sûcekî çûşkê wexta dibe çe rêveberên demê her botana bi navê şehîda heye her bibêje hey botan halkı bi Tirkî bangelê botaneke wexta Amed paytexta Amedê rêveberê wê bi Kurdî nizanibe dijmin re xala çi dike mamoste bi se ji te re tiştek bêjim niha ême em li Ewropayê ne mesela 30 sal em li Ewropayê ne me Kurdiya xwe li Ewropayê pêşxistiye şert û imkanê me wisa çêbû mesela wî rojê problemekî min çêbû bi şaredariya Siropiyê re belkî neh deh kesan peyam şandiye yek peyamekî bi Kurdî tune ye hemî ji min re bi Tirkî dibêjin hêrsa xwe bi Tirkî dibêjin ez Kurdî bersiv didim ew bi Tirkî bersiv didin mes ez şaş dimînim ya deverekî weke Silopî ya tam li ser sînorê Zaxo yani di navbera Zaxo Silopî de aha sînor yani piyatî dikarî biçî werî ya çawa mümkün e mirov tiştekî wisa bike ez fehm nakim mesela îja hemî gencin îja rêvebirên Dem Partiyê ne rêvebirên otorîteya siyasî Kurdan elvêdirê mesela ez fehm nakim çima örf û edetekî tune veya hemî di xizmeta siyaseta dewleta Tirkiye de ye ji ber vê wextê ku Tayyip diçe ji Çînê Tirkên Uygur tîne li Bakurê Kurdistanê bi cih dike divê em hinekî vegerin xwe çima
dikîjan şertan da em rê didin Tayyip Erdoğan ku vî karê bike. Tayyip Erdoğan sibê dimire diçe ama siyaseta dewleta Tirkiyeyê ye ew. Em çawa rê didin viya? Yek serweriya coğrafya xwe em teslîmê Tirkiye dikin. Em bi xwe dibin aletê asîmîlasyonê. Otoriteya xwe ya siyasî em teslîmê Tirkiye dikin. Wê demê valahî çê dibe dewleta Tirkiye hespê xwe li gorî dilê xwe dibezîne li ser coğrafya me. İjî divê em girî û gazinca nekin. Divê em ji encamê re hazîr bikin. Wextê tu bêjî dawa Kurd dawa demokrasiyê ye di çarçova demokrasiyê de hal dibe wê demê divê tu encama bigirî berçavê xwe. Vaya tespîtekê ez vê derê de mero kesî suçbar nake ama tespîtekî li helê ye. Êşekî pir mezin îro ketiye nava dilê me çünkü me dît ku coğrafya me heqeten bê serwere. Yani bê hakimiyete. Hakimiyeta coğrafya me ne de destê me daye. Dewleta Tirkiye kengî bixwaze tê li gabarê petrol derdixe, erê derdixe. Kengî bixwaze çe serî çiyê daristanan dibire, xirab dike, wêran dike, barajan çê dike. Mesela wî rojî bi var twêre axivî me. Gundê me çeşit cûr be cûr nebat hebûn. Meywe hebûn, ê bejî hebûn. Niha ji ber ku baraj çêkiriye li wê derê nem ketiye heremê. Çi dibêjin? Yani hewa hinek cuda biye hewa wê derê. Ew eşkaya germaya eşk çûye. Çi dibe? Êdî ne genim hêşin dibe, ne ew meywe hene, cewherê xweza komple guherê. Kî kir? Dewleta Tirkiye kir. Me müdaxale kir? Na. Me müdaxale nekir çünkü em nikarin. Otorîta me tune. Hemî gilû gazên jî me ew e. Yani ez hema sozê bidim te di diyaloga me ya bi dewleta Tirkiye re yek ji tiştên ku divê em dayînin ser masê ele ecele em qise bikin bi wan re wekî şertê pêşî piştî hebûna Kurdayetiyê qebûlkirina hebûnê dibe serweriya coğrafya bi dest bixin. Sedî sed. Mamoste yani na tabii ki bir başa başa libeli me goya Kurdistan da gır teslim hapiye gördü. Ve ne kanı pek nay ama jiboy dibeçe evdaavdoz agri ve benem redan ne bek dibeçe ari havcaya siyaseta Kürt deng bilin beke. Ma yani nad irol gabari petrol derdikın vaqta dibeçe statya Kurda tune bir mantıkane ve bıkavutine nine. Levra çerdibe ama havcaya tu gele Kürt tilvideri yani parlamento anlamedi anlı deverin Kürdistan'ı idin anlı botani anlı serhadi siyaseta Kürt bişola. De herema xda xelkin biyani kabul mekin. Yek kış velat edin devlet edin verin videri kabul mekin. Gel ser nigabet çalaki çebibe ve hemen de siyaseta Kürt jibi bejin tamam. Dibe lebeli em bi tahawi aha Kürt da ku xelk kidin kavmi kidin veri em vê qebûl nakin ev ji bo me xeta sor e. Rast e em perçekî Tirkiye'nin niha waye wisa ye. Wata tu bêjî Ahmed perçekî Tirkiye zaten got dibêje tu nikane bibêje dereqê Amedê da azim wa be. Ya tamam tu kanı gelek dibêje gelek şaxa jê derxe bibêjî bira xelkê vê derê birî be. Wa bibe ama mesele ji bo min talî armanc hewceye tu vê ji bîra Kürt ji mejî Kürt dernexe aha Kurdistanê sînorê wê û çawa bûye tu vî qirinan nehêle çünkü ev qirinê îro li ber çûneyê asîmile bûye li ber asîmilasyonê zimanê wî seqet bûye Kurdiya wî seqet tu li Amedê malbatê me ne li wê dirînin yan li derkî êdî li derve Tirkî naya xaftin ew kes zaten pir guh nade êdî yani kî hatiye kî çûye lewra hewceye siyaseta ma li Bakurê Kurdistanê siyasetmedarê me li Bakurê Kurdistanê vê mijarê gelekî him li herêmê û him jî li an qerîbîne ziman û bi zimanekî ser tu tûş we nikanî bû Kurda îjarê hûn ketinin fen û fûtê din da ku dibe çet ji deverê din qewmê xwe bînin axa Kurdistanê nabavê min mînin axa Kurdistanê hûn hez kirî wanin bibin toqatê Yozgatê
مینن آخه کردستانی جاری وقتا تو وی گلیجی و جوانی وی گلیجی وی شار بکه قبول نکه مدلیت امجی زارو که این وی دری بود دما خلقین بیانی دمک دریج دهاتن در دوری من چادر و کن و دگرتن روژا سیامه چون مدگل حیران واترن سکنین سی روژا آن ورسا درباس بهرن اما قبول نکن این وقتا قرنی نه ایرو تجبیارا نبیجه تجبی نخه مجیه گلی و خواه زاروکی و خواه ویسبی قبول بکه اوی بخواه هر بینه نها وی روژه به کمکی هوالا را من نقاش کرد نامه بسا تاکه کسی کرد طبعی آخفتنا به ترکینا و مالی ده zararı yuparın herçend mafya ve malbatê bejî ama lê çawa ku te bas kir di saziyên Kurdan de rêxistinên Kurdan wextê ku saziyên me saziyên millet bi keda millet bi perê millet wan saziyên bir tirkî birêve bibe vaya ne baş e ya duyem mesela rojnameyekî bi tirkî çi dike hevalê ronî yan jî hevalno yek armancekî wê rojnamê heye agahiyan digre dede temaşevan dede xwendevan ne sırf fonksiyonekî wê heye hevalê me youtuber jî hevalê me televizyonê jî wextî tirkî çê dikin yek fonksiyonekî heye xeberan digre agahiyan digre teslîmê temaşevan dike yê me insanên ku bi Kurdî weşanê dikin televizyonê ku bi Kurdî weşanê dikin fonksiyona wan çi ye agahî girtin teslîmê temaşevekirin belkî sedî dehê meseleye binêrin axaftina rast ya kurmancî em fêr dikin erê em kurmancî bi millet didin hezkirinê erê em pêşî li siyaseta asîmîlasyonê ya dewleta Tirkiye digirin erê ew berhemên 5000 salê ku me ji we re bas kir ji bav û kalan hatiye heta berdestê me em xwedî li wê berhema dîrokî diyariya dîrokî derdikevin wefadarin erê yani tonkî armancê me hene ji bilî agahîgirtin û teslîmkirina agahiya tiştekî pir hêsan e yani li filan derê qeza bela çêbiye qesedê wisa dêre zor parastiye vana agahî ne ama wextê ku em wan agahiyan pêşkêş dikin dema ku em wan şîroveyan dikin pir fayde nime çê dibin ji civakê re binêre wî rojê serokê pena Kurd axivî mîvanê min bû ez heyran mam ji Kurdiya wî re ecayîb herikbar ecayîb xweş diaxivî min pir hez kir ji Kurdiyayê min pirsiya te ji ku anî ev Kurdiya xwe dibe min ji me tîvê girtiye genç bû min ji me tîvê girtiye di min de kültûrek çêkir min wê demê soz daxwe em zarok bûn dibe min soz daxwe ez ê tam Kurdî fêr bibim em serbilind bûn pê serbilindiya me jî dev jê berde bi milyonan insanên me gencê me mîna wî bana çi dibû çi bû me tîvê hat girtin kî girt dijmin girt dewleta Tirkiye me tîvê girt paşê çi bû televizyonê me din derketin ji wê armancê dûr ketin tenê agahî girtin dan temaşevan zanîn kültür axaftina xweş axaftina estêtîk ya Kurdî ji bîr kirin dan aliyekî sanat huner ken tiyatro şano film vana hemî mühîm in di civakê de girîng in însan çand û kültûra xwe belkî ji fîlmekî digire belkî ji tiyatroyekî digire axaftina xweş xwendina xweş ya Kurdî digire dibe hêjmara van însanan merû di televizyonan de zêde bike hêjmara televizyonê xwe zêde bike wisa nebe wê demê em di hemî dibin mekanîk hemî dibin teknîk agahî bigire bide temaşevan çi ye yani Keremkî abi mamosta yani vidrê da gelek smirofanovic ama zaten yani çapemenya me em divê çapemenya Kurd derî çapemenya me Türkiye yani nexwazim nava bidim ama wan berçavê xwe re em niya li Bakurê Kurdistanê li Ewropa li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê hemî Türkiye hemî Türkiye ji lewre niha zaten ha ya çi heve niha du tişt e wexta ziman here û axir tiştek namîne yani tiştek namîne min ez kanî bêjim ez Türkim û Türkim ez kanî xwe bikim wî çaxa ciyê min heye ez kanî her derê ji min re her derî vedibêje em Türka pirsgirêkek min şexsî namîne
Türkiye mişi jaman baştırı jey Tokatya jey Kayseriya baştırı. Fakat me belakek diş para mekir me got olatî me dagir bûye me got zimanî me qereqeye me got çanda me qereqeye. Ya Ronî Tirkî ma zimanek tu Xwedê. Wê rojê Ya destûra bingehîniya Tirkî xwendiye 1924. Ez garantî didim we yek Tirkekî ji wê anayasayê fehm nake. Destûra bingehîn fehm nake. Çînkî hemî Osmaniyê gotinê wî tev Erebî ne û tev Kurdî ne. Kurdî û Erebî navî kirine Osmanî, tu Tirkekî jê fehm nake. Ji anîne zimanekî li hev çêkirî çêkirine divan salên dawiyê de. çi dibe bira ew Arê be ne mesele ya ye. Almanekî tere Tirkî di mehekî de temamê Tirkî fêr dibe ji Tirka xweştir fêr dibe. Kurd jî wisa ne. Yani ez emrê xwe de medya civakî de yan jî televizyona de Tirkî naxifim. Ama ez Tirkî biaxivim ji Tirkan baştir diaxivim. Mesele ne ye wekî? Mesele marîfet ne axaftina Tirkî de ye. Mesele ne ye we? Mesele merûv çawa xizmetê bike ji civaka xwe re ez duî de îsrar dikim. Mamoste mesele ne tewek ki 5-6 milyon li ber qirkirinê zimanî wî qedexeya axa wî dagir bûye weke ewladê wî me têda serî rakiriye me gotiye em qebûl nakin vê hewceyê em di vê de îsrar bikin berxwedana xwe bi demê ra em îjarê xwe serxweş nexin û rê û rêbazê dine di ber xwe mesele ew e. Ew qas mirin û ew qas talan û ew qas zulm û zor ji bo çi? Mala te ava hevano tamam. Ronî em hinekî behsa ew ê bikin ya. Vê meselê ez bijim ev mesele hat fehm kirin. Mesele hat fehm kirin. Yani otoriteya siyasiya Kurdan, otoriteya siyasî, serweriya jeografîk, garantiya navnetewî vana şertin. Tamam me fehm kir. Saziyê xwe dibe alel acele acîl bawekî lezgîn em tev bikin Kurdî û însanên ku xweş diaxivin li wan dere merû bicî bike û milletê me ji kurmancî hez bike, ji çand û kültûra xwe hez bike. Çand û kültûra Kurdan nayê meneya şalval û kincên zemanê berê. Tu çi qas dikarî şalval li xwe ke, kincê zemanê berê xwe ke, tu pêşî li asîmîlasyonê nagirî. Tu çi qas dikarî here xaniyên şikevir çêke wan sîstema berê a xaniyan çêke bi mîmariyê tu nabî Kurd. Bi şikil tu nabî Kurd. Tu 7 kîlo similê xwe jî berdî, tu dîsa nabî Kurd. Kurdbûn ne ye we. Ya din me fehm kir Ronî. Rast e ne rast e? Hep nadî min. Dedim te mamoste wisa ye. Yani ev jî ev cet gazetesine belirtin yani tamam arkadaş yoldaş ev ben anlıyorum ama konuşamıyorum. Yani ev o zaman konuşma. Orayı mepeyim. Yani herî derpiyekî li xwekî şalvalekî xwekî şûtik lê girîdî tu nabî Kurd. Ne ye we. Tiştekî din heye divan demên dawiyê de bi tehdîtên dewleta Tirkiye re Hakan Fidan pir tehdît dike Rojavayê Kurdistanê. Tayyip Erdogan ji xwe vekirî tehdît dike. Em dibînin ku pêvajo di xeteriyê de ye. Me firx kir ku bi vê pêvajoyê re armanca dewleta Tirk Rojavayê Kurdistanê bê per û bask bike. Baskî wî bişkîne. Lingî wî bişkîne. Heta komple imha bike. Rêvebirên Kurdan jî firx kirine van demên dawiyê zimanê xwe guherandin. Zübeyir Aydar pir vekirî axivî. Salih Müslim vekirî axivî. Min nîvrê pêşkêş kir. Mazlûm Ebdî jî vekirî daxife. Rêvebirên li Qandîlê ji ber ku şertê wan zehmet e em nikarin daîmî ji agahî ji wan bigirin. Me hê firx nekiriye. Di zimanê wan de guherîn me firx nekiriye. Ama rêvebirên siyasî ê li derveyê Qandîlê me zimanê hemiya guheriye. Hemî jî banga netewbûnê dikin, banga yeketiya Kurda dikin, behsa tedbîran dikin li hember operasyona muhtemel yên dewleta Tirkiye. Tu çawa dinirxînî? Tu te jî firx kiriye guherîna zimanê rêvebirên siyasî? من فرق kiriye û ez vê jî bibêjim yani ev yek ahengeya aheng li ortê heye. Yek ahengekî ye çi dibêjim. Ya te wê jî aminî baş. Yek ahengî heye. Yani heman tiştî dibêjin rêvebirên gelê Kurd. Ev tiştekî gelek xweş e ama ev jî dema em li van axaftinên binerin em ê çi bibîne tu zane em di demê dawiyê de yekitiyek nav gelê Kurda pêk hat.
yani bi taybet Rojavayê Kurdistanê weke dibe çi konferansên pê hat û her wiha ji birêz Öcalan peyamên ji gelê Kurd re hat û ji başûrê Kurdistanê re û ji malbata Barzanî û Talebanî re welhasil em vê çi dibînin em vê dibînin yekîtiya Kurd ya derketiyê holî hêviya yekîtiyê her wiha heman demê bi Kurda qezençkirin dide û Kurd jî hîn bi xweşiyar bû û her kes bi vê konjektûra derketiye ortê zane ev mesele ev gafa aştiyê ya dewleta Türk neke ji bo Kurd dayîka xwe bibîne. Rixmî wê ji bo Kurd dayîka xwe nebîne. Lê belê Kurd jî ez dibim qey hinekî mecbûrman û spasiya İsraîl hewcê ez bikim weke kesekî ez ji wî dewletê ji wî netewî hez dikim. Mecbûrman konjektûrê derket holê Kurd bi tu hawê din yani nikarin tevger. Ji wî çare çi dibe netewa Kurd gelê Kurd wê yuhî gelê Kurd bike bêş heyran yani em te vî hawî qebûl nakin em nabe çünkü tu niha bêçe li ser sosyal medya binere daxwaza gelê Kurd hesteka gelê Kurd tamam erê her tişt vî hawa her kesî hez dikin ev tamam lê belê heyran Rojavayê Kurdistanê parastina wê ji bo me xeta sor e axa perçê Kurdistanê biçûkî Rojavayê Kurdistanê sewê weke 20,000 şehîd çêbûne û 50,000 birîndarê wê hene dibê çendazî wê hene ji bo Kurd bûye xeta sor lewra ev axaftina hem Sîpan Hemo û hem a Zubêr Aydar û her wiha Salih Müslim û her wiha a Mazlûm Kobanî banga wî ya ji bo ciwanên Kurd divê dirê de hemî me got çi ye ahengek heye yani hevdû xwedî dikin hevdû xwedî dikin û ev jî pir baş e di nav Kurda de berê gelek cuda deng derdiketin yani heman sazî heman îdeolojî heman rêxistin dipeyivîn ama cuda deng diketin ji ber gelek kes dipeyivîn lê belê tiştê xweş derketiye holê tu dibîne yani ahengê peyama axaftinê yek e yani Kurd dixwaze bi cîranên xwe re hevaltiyê dostiyê bike û Kurd ji netewan hez dike gelekî dibe çi mîvanperwer e lê belê weke Zubêr Aydar ji anî ziman hegir wexta vê qebûl neke dewleta Türk bibêje na gerek hûn teslîmê min bibe ez nayêlim û biyên meqsed û mirada wê çaxê Kurd mecbûr e wê çara serê xwe binare têkiliyên bi derdorê re çêke bi hêzê din re çêke wekî İsraîlê weke Amerîka û hewceyê do çêkir ev konjektorê niha derketiye holê hewceyê weta şekî Kurdî Kurd li holê heba hewceyê ev 10 sal berê dîtibû ev amadekarî hatiba girtin canan dibêjim Kurd gelek dereng mane ez lema dibêjim hewceyê te divê dirê de ev zemîn amade kiriba ev zemîn amade kiriba dewleta Türk jî lewra niha em dibîne çergî fam kir Kurd wî hawa wê teslîmî colanî nebe yani ev pêvajoya bi birêz Öcalana dest pê kirin got em ê demê dirêj bikin da ku Kurd dibe çi vê derfetê vê trênê bibore biçe lê belê konjektûrê derket kir holê wan hesabê İsraîl nedikir yani hesabê İsraîl hesabê Anqerê min got esim dibêjim ya Tel Avîvê xirab hesabê Tel Avîvê cuda lewra wata îro ev rewşa li Sûriyê heye Kurd ez bawer dikim niha axaftinên pêşengê Kurd gelekî xurtin û gelekî têr û tîjenin ez bi xwe de ecibînim û ez bêjim yani riya rast em ne mecbûrî Tirkiyeyên dibe were dîsa li me xe me bikuje lê Kurd ev bi 100 sal 200 sal 300 sal tê kuştin Kurd ji mirinê natirse ji kuştinê natirse ya Rûnê em wan dixwazin em milletê Tirk dixwazin em rêveberên Tirkî jî dixwazin em Tirkî jî dixwazin ama ew me naxwazin mesele ew e mamoste tuzane çi rada pir girîng e Rojavayê Kurdistanê tane deryakî din ji Kurdan re veke yani çi derî veke tuzane niha başûrê Kurdistanê ev 25 sale dibe çi bi hawakî nîvdewlet e ama hegir Rojavayê Kurdistanê ava nebe azad nebe statû negire îmkana wê nîne başûrê Kurdistanê nikane dirêj derin gavsek Şengal îmkana wê nîne nikan li ser niga bisekine
هەگەر ڕۆژاوای کوردستانی یê سînorê wê û başûr bi hev venin ev ji statûkê bigire başûrê Kurdistanê xelas dibe evên ki İran û Iraq û Tirkiye dixwaze bifetistîne xelas dibe yek şengal xelas dibe di duê heman demê Rojava jî xelas dibe wê çarê pir ihtiyaciya Rojava ji Şamê jî namîne wê ihtiyaciya Hewlêrê jî ji Bexdayê namîne wê ihtiyaciya Şengalê jî dibê çi ji Musulê namîne an ji Bexdayê namîne wê hevdû xwedî bikin dewleta Türk vê xeteriyê baş dibîne heger Rojavayê Kurdistanê jî xwe bide kêleka başûrê Kurdistanê weke statûkê têkeve bin sîwanek parastinê ya navnetewî Kurd qedera wî pêşe roja qedera wî tê guhertin dewleta Türk vê baş dibîne û dewleta Türk jî hatiye girtin Barack Obama ev axaftina wî dawiyê ya tedî yanî YPG û YPJ ne weke PKK nabîne bawekî peyam bû ji Tirkiye ra yanî sedemê Hûdî û pê êriş bike namîne û li gorê min jî bi Rêz Öcalan destpêkê da ne pir xwedî agahî bû ji ber îzolasyoneke mezin ser dimeşe kesekî 26 sala di hefsê da ye ev tiştekî dibe çi nayê gotin bê gotin e welhasıl ama yê wekem Pervîn Buldan û êdin kesana nikanî bû bi Rêz Öcalan têr bikirana bi agahiyên Öcalan lê digerîna lê belê dema ev hêzê din ev kesê din derbasî İmraliyê bû bi Rêz Öcalan dibe çi li rojhilata navîn hîn bû dibe çi ev xarîte di serê xwe da çêkir bi Rêz Öcalan jî ne bi Rêz Öcalanê berê roja ewlî ye bi Tirkan re welhasıl dewleta Türk lewra çer dike ji deyrê zorê ji Reqqayê da êr û eşîr û ez nizanim hinek hêzên reş dikin dewrê û heman demê hetişe kincê din bi navê din êrişî Kurda dike û heman demê jî li Tişrînê û li deverê din dewleta Türk bên haber Rojavayê Kurdistanê dike kanê kir axşo digot Ronî pêvajoya ku em di nav dane Rêzdar Öcalan bê sebeb neket nava vê proje bê sebeb ev proje pêşwazî nekir dewleta Tirkiye dewlet Bahçelî tê destê xwe dirêj dike dibêje em bikevin nava hin tişta tu weke lîderek wêrek xwedî tecrübe tu tiştekî wan da bikî tu net natirsî tu dibêjî keremke were ez heme dawa min ev e were em safî kin di wê derê de binêrin ji sed meseleyên dawa Kurd tu yekî pêşî derdixî pêş ka dewleta Tirk helbestek çewa nîşan dide mesela binêrin gelek kesan Rêzdar Abdullah Öcalan rexne kirine çima di derbekî de hemî dewdoza Kurda tax mîna barekî giran çima nade pêşiya dewleta Tirkiye gelek ji we belkî rexne kirine em dibînin ku bi qasê tayekî tu pêşniyazê dewleta Tirkiye dikî wey hûn dibînin li hember wan daxwazan çawa gef û gur li me dixwin Numan Kurtulmuş dibêje bazarî tune ye kesî dawa ziman nekiriye kesî behsa destûra bingehîn nekiriye kesî nizam çi nekiriye dîsa jî mêrikira dibe tehdît dike çima çünkü dibe li Çînê li Japonyayê li Afrikayê nizam li ku derê hêzekî Kurd heye nizam ta li Sûriyê hêzekî Kurd heye bila ew jî tune be paşê werin ser masê binêrin yani ji Rêzdar Abdullah Öcalan re dibêje çi dikî bike emir bide Rojavayê Kurdistanê bila qesedê xwe tune bike yok ya pêvajo çi dibe xitime çünkü armanca dewleta Tirkiye ew e îja tiştekî din min dixwest ez bibêjim tiştekî din heye ku ji dewleta Tirkiye re xizmetê dike ez zanim ez pir axivîme ez îro nizanım axaftina me hatiye Ronî bi xwedê qisûrê nenere axaftina me hatiye muxwest hew divê derê digotin çünkü belki mesela entegrasyonê gelek tênî baş kirin yani bi Rêz Öcalan ne zarok ew zane entegrasyon tê çimanî çênê çimanî feqet ez veqê yên zarok yên wanê men yê li derve ew jî ketinin liv û tevgerê dixwaze dibê çi entegrasyonê na baş û wayî û yani ew bi xwe ew kes neyan bi Rêz Öcalan çi polîtîkê dimeşîne û heman demê jî çi tîne ziman dibêje ya ma zaten bi Rêz Öcalan salê nodî da ji vana ya bi Rêz Öcalan salê nodî da vana digotin îdî vana nabêje bi Rêz Öcalan
سالی نودی دامان کنجکتوری لورتی هی نه سالی نودیه سناوین برز جلان ما من برز جلان او زانه و دولت ترکیه چاوا بین سرماسه یعنی نه دولت ترکیه جی جدهله دا هاتیه گریتان جهله دا جهله کدا برز جلان جی پک که جری خصنا فست به شرط و مرج نی چک ورقتا دبی چک بردن لو گوری من او قافك قالك لوكيه جبرك او زانه دولت ترك چه آرمانجه دمشقینه چه هنجه دادگرن دا کورد نه این مقصد مراد adın çiye adın veren hayran em dibê çe tevle her bibin em çî bikin bi hava kî dewleta Türk wî çarê dixwest keve li tevgerê hemî tiştan berê xwe bidin Kurdan yani Rojavayê Kurdistanê niha îro hergî pêvajo dirêj dibe me çi dît yani em xwe ditirsiyan min digot pêvajo dirêj dibe Kurdiwan nadikin me çi dît konjektör hat guherandin konjektör hat guherandin îna û tiştekî dît bêjî bênaberjî ji kesên Rojavayê Kurdistanê yek jîra dibe çe rêza wan hene jê hez dikin jîra dibe jî na hûn çekî xwe bernedin hûn nikanin teslîmî colanî bin welhasıl yani niha di vê dirê de feqet car carna hema bi korî weke dibe çe hinek tişt gotin êman hinek hevalê me rojname wanê me na yani icabî tu ji min re propaganda entegrasyonê bike entegrasyon çiqa baş an bê kültûrbûn çiqa baş e icab nake yani bi rêz Öcalan zane çi dibêje ew me gotiya li vê derê lîstikek mezin sermasî heye lîstikek mezin sermasî heye herkes hamlê xwe dike herkes hamlê xwe dike herkes hamlê xwe dike di vê derê de ez bi xwe bi rêz Öcalan siyaseta Kurda da heger fêr agahiya wî ji derve hebe ama agahî girt bi rêz Öcalan agahî girt niha aniha serwer e yani rojlata navîn li axa Sûriyê çi diqewme kîjan hêz li vî tevgerê de ye kî çi dixwaze çawa bûye aniha li rewşê hakîme lewra dewleta Türk jî wî tehdît dike dibêje ya ez jî mêzek êrişî ser Rojavayê Kurdistanê dikim wî niha tehdît dike gefalê dixwe yani bi Rojavayê Kurdistanê gefal îmralî Ya akıl he mantık he pêvajo li gor daxwazê dewleta Tirkiye bimeşiya niha heftê û heft cara di nava mehekî de hevdîtin pêk anî bû mehekî hevdîtin pêk neaniye û destûr nadin dîsa jî gef li Rojavayê Kurdistanê dixwin xêr e mesela li gor dilê wan bimeşiya gef li Rojava dixwarin tiştekî wisa tune ye niha mesela entegrasyonê de ez pir tişta nebêjin ji ber ku me vê nîvroyê çêkir mesela entegrasyonê me heftê û heft hezar cara çêkiriye Rêzdar Öcalan tiştekî dibêje yani di destpêka pêvajoyê de min çi gotibû ez li ser fikra xwe me entegrasyon daxilbûna Kurdan ya nava Tirkiyeyê ne entegrasyon zemînekê demokratîk û medenî ye herkes dikare were ser wê zemînê li wê derê rûnê li wê derê tê de cih bigire hem ji Tirka re vekirî hem ji Kurda re hem ji Ereban re zemînekê demokratîk û medenî sivilizasyon dibêjin ne baş erê ji ber vê Rêzdar Öcalan aynî tiştî dibêje kes daxilê nava wê cîhana xwe ya Tirkiye nabe kes naçe daxilê wê Enqereyê nabe ku li wê derê bi sedan caran biryara qirkirina Kurdan hatiye dayîn tiştekî wisa tune ye zemîna demokratîk û medenî herkes tê tevlî dibe yek ew rûnê min tiştekî dijî dixwest niha sibê hetayê verê hevan hûn êrişê revebirên dewleta Tirkiye bikin wey Hakan Fidan wisa alçax e wisa nizam çi ye yani ev hemaset meselê çareser nake Tayyip Erdoğan wisa qirker e Tayyip Erdoğan çû nizam Çînê Uygur tîne qêr û wêr waş waş meselê hal nake mesele dibe em rûnin bawekî mantiqî ji hestiyariyê dûr bi mantiq li gorî rastiyê objektif merû biryarên li ser netewî bide biryarên netewî ez di wê qenaetê de me hinekî ruhê netewî di nava siyasetmedarê me de pêş keve dewleta Tirkiye mecbûr e şûma gava bavêje yani heta niha pêvajoyê tiştekî bi me neday wenda kirin tam berova jî êrişên ser Rojava Sekirîne xweş e pêgavê nexirabe ka em binêrin ber vê Kudrê ve dişe Ronî tu gotinê xwe dawî bêje em xatir ji hevala bixwazin
ما مستروجوای کردستانی نها وی دمین داویه اف تشتی نها ام دبیزن ابری ببری روجوای کردستانی یوک سیپان همو یوک بابین دو شهیدا بابین جانگوریا صالح مسلم و هر وا بانگا مازون قبانی یا کجبوی جوانی گلی جوانی کرد گلک چیدایه و حوجه کرد جنو هذا سفربریا که اعلام که برنامه تدا مبریج بود یعنی جبوی روجوای کردستانی حوجه سفربریا که به اعلان کردن جنوها جوان وقت به چه هر روجوای کردستانی پرورده ببین 6 ماه پرورده ببین آن 3 ماه آماده بن سبی بانگوازی کشی به شرک چه بهش برکت تجارت پرورده نبه خلق اسرائیل خلق جویل هر دور جهانی در ولات و هر کس به پرورده است که دید بینه روزه که شرک چه به چه به العملی قابت القناه به کبن طیاره و ذات او پرورده قدیتنن لورا و ایرود سیاست کرده به حق قضاویدا ایلیتی گداری کردن ای هر کسی بانگاوی وی گداری بکه موضوع قبانیه وی راستی ام ببینن و ام جوی راستی حسب بکن نه ام دبی چه بقهرن بیش چه ما هو تیبدای کردن مظلوم قبانی جهر پرچین کردستانی گلی کرد وک کوری خو وک برای خو وک باغی خو وک زاروک خو دی بینه لورا بانگاوی گلک جدایه و حوجه نه و بانگی اوین زده اکتیو ببه اف زده به ارگانیزه کرن و لوی دری کرد بری خو بدن روجوای کردستانی پروردی ببینن و بانگ دبیچه یعنی ام تب هف آماده بن داکو ایریچک ورسه روجوای کردستانی اما چه تدیسترانه که قبانی ها بودم وطن قبانی آیجام و کی بود بود فرماندار و سری را کرد شروانی دمم وقتا فرماندار سری را کرد یا که خوش بده برگلی کرد پروژه خوش شروانی وی پرن شروانی وان شروانی وی پرن حوجه دبیچه جنوها دا سبی درنگ نمینه نبه مثلا دبیچه شهبا و دوی دری گلی کرد تدی هات برقر کرنی تشتک آمادانه حوجه بوسانه به حوجه دیسا دبیچن هیزن رازای نکبن ناوی لتشنی من بچه دیسا را نبن سرخواه ببیش های مشکل نو برا هیزن رازای ناب کده دارا نزین هیزن رازای کینه بلونه لدیل زوری وی رابن سرخواه ویل رقای رابن سرخواه ویل ابقای رابن سرخواه درک حوجه مروف چعبوانه هل چعبی خواه سلام رئیس موسى مالا تاوا كيكروني امس دوام بكن هوان نصيب دوسبه gelek tiştî ku em bibêjin hene divan di ser vê mijarê em xatir ji we bixwazin gelek spas dikim ji bo eleqa we eger hûn bibin abone bibin endam vê kanalê hinek bi pêş bixin giringiya vê kanalê hûn dibînin me ji xwe pir behs kir baş e mala wê ava dem baş silav